Ez helbestvanê û nivîskarê gelê Kurd Feqîr Ehmed im. Ji bo Enstîtuya Çanda Kurdî ku li Ewropa li Almanya hatî demezrandin, ez berhemê xwe didim wan ji bo ku biparêzin, çavê wana baş dikim û wana îşala jî serketin bi ser kevne. Em Kurd bi hevdi re îşala em e bi ser kevne û çavê wan yan baş dikim. Bimînin xweşî. Ey welato em heliyan, ceger li erdê riziyan, xwên herikî û meşiyan. Ey welato çûm siyada.